Hejmara Çilûpêncan a kovara Kürt tarîhî, ango tarixa Kurdan ya ku ji aliyê Weqfa İsmaîl Beşikçî ve tê de derxistin derket. Kovara ku bi Kurdî û Tirkî weşanê dike, yek ji çavkaniyên sereke ya tarîx û çanda Kurdî ye. Kovara tarixa Kurdan li gel mijarên tarîxî, mijarên wekî ziman, wêje, mîtolojî, erdnîgarî, huner, sînema, siyaset, civaknasî, ol û bawerî, çapemenî û çanda devkî jî li xwe digire. Hûn dikarin kovara me bi awayê çapkirî û wekî e-kovar li ser malperên kurttarîhî dergîsî.com û İsmaîl Beşikçî Vakfî.org peyda bikin.